Omer Bekir yekemîn Kurd e bi navê Kurdistanê tevlî pêşbirkeke modêla cil û bergan bûye, çûye Çînê. Omer ji gundê Helincê, Helincê gundekî Kobanê ye, çar sal in li Holanda dimîne. Beşdarî gelek pêşbirkên modêlan bûye, li Çînê jî du xelat standine. Par sala 2024 jî li Holanda beşdarî pêşbirkeke mezin ya cil û bergan bûbû, defîleyên cil û bergan hûn dibînin li Holanda duyemîn derketibû lê vê carê çûye Çînê, li Çînê jî xelat standiye. Omer Bekir modelê Kurd ji Holanda ji bajarê Zwolle li gel min e. Omer bi xêr hatî. Kêfxweş bûm. Dem baş mamoste. Gelek spas ji bo te û ji bo Rûdaw TV ji bo vê mîvanperweriya we. Sax bî Omer te kengî dest pê kir, fikir çawa hate te tu bibî modêl ji gundê Helincê biçî Holanda li wê derê bibî modêlê cil û bergan? Bi rastî mamoste wek hîna zarok bûm di cil û bergan de zewqê min dayîmen Îxtîlaf tê hebû û wextê ez hatim Holanda jî ev bû sê sal ez karî model da dikim û her salê dawî jî min ez beşdarî misabiqata bûm. Sala berê min astê duyemîn bir li ser Holanda û îsal jî bi navê Kurdistana Rengîn ez çûme bajarê Çînê û min di xelat wergirtin. Aha. Tu tu li gel tu şîrketan kar dikî, kompanî hene, ajans hene meselen li gel wan karê modeliyê dikî? Bi rastî a li Holanda erê ajansî vê derê hebû ez li gel wan kar dikim bes vayê Çînê me hemî tişt bi tenê kir ne sponsor ne şîrket ne modera me hemî tişt bi tenê kir. Çi ji çi ji yekî re lazim e bibe model Omer? Yanî çi xusûsiyet û taybetmendî lazim in? Bi rastî mamoste wek karê model lazim e zewqê te tişkî di cila de gelek xweş be û şexsî ji dewrekê dilîze. Cismê te lazim e gelek baş be û wekî din karê model ne werqa zehmetî tê tune. Kes te perwerde dike, kes te fêr dike ji bo vî karî? Mesela çawa bimeşî, çawa rawestî, çawa li xelkê temaşe bikî, çawa li ber bikî cilan? Erê, vê derê katolk e, ê wek dibêjin ê meşê, muderrib hene, ewna te re dibêjin tu ser podyumê, ser mesrehê çawa bimeşî û çawa bisekinî û wekî din jî taban organîzat jî ew ya bi te re yardim dike ku tu çi bikî û çi lazim e û çi ne daîye tu bikî. Niha ez li hinek dîmenan dinêrim, hinek dîmenan dibînim te cil şal û şapoka kurdî jî li xwe kirî, cil û bergên kurdî jî li ber kirine. Yanî ne problem e, yanî ji te re mişkilan dernaxin dema ku tu van cil û bergan derkevî? Bi rastî mamoste vê Çînê sê tişt tê de girîng bûn, seqafet, kulturê te, cilê kulturê û em bê cilê wekî din ê taximê resmî û cilê adî. Fe geres te bi cilê kulturê xwe te wir de beşdar bibî, min jî bi cilê kurmancî min sê tax Beşdar bûm û min li wê derê model show da ez meşiyam û fashion show da. Aha xweş e. Car caran ez dinêrim mesela ew ê ku li ser podyumê dimeşin dikevine heyecanê te dî lingê wan çi jê re dibêjin dikeve ber wan û dikelek gelek tiştê vî rengî çêbûne yanî bûyer çêdin. Qet bi te re ev tişt çêbûne mesela dema derkevî li ser podyumê tirs bi te re çêbibê bikevî yan jî bilikumî. Mamoste tirs illa heye ema tu lazim e geres xwe rind perwerde bikî û min jî berî sê mehan min perwerde gelek min her roj perwerde dikir ji bo ku demê ku ez derkevim ser mesreh tirs tune be û bi sîqet derkevim bi ser mesreh bimeşim. Tu pro yanî karê te yî profesyonel ev e Omer yanî ji xeynî vî karî tu karekî din dikî? Ez xwendekar im. Aha, Li Holanda ez dixwînî. qanûnê dixwînim. Erê. Aha, aha, çi dixwînî? Ez qanûnê dixwînim. Qanûnê dixwînî. Serkeftî Erê. bî. Gelek Erê, spas, her serkeftî bî. Kêfxweş bûm bi rastî. Omer Bekir, modelê Kurd ji Holanda, ji bajarê Zwolle. Gelek spas mamoste.